Sûriyeke demokratîk wisa bi tena xwe li Şamê çênabe. Taybet rêvebiriya guhana hikûmeta demkî ya ku li Şamê hemû tiştî îrada wê jî ne dest wê de ye. Yanî hemû tişt esasen biryara şer ne wê bi xwe da û rawestandina şer jî ne bi îrada xwe wilo bi îrada xwe tenê da û ana jî bo pêkanîna xalên wê ne tenê ew di rewşa ku wiha de ye ku bi tena xwe biryarê jî bidin. Ê ku biryar dan û ev şer dan destpêkirin hêzên hegemon in, hêzên cîhanî ne. Gi Serok Apo hîna berî ev şer derkeve, nameyek ji Rojava re, ji Rêvebiriya Rojava şand. Wê çaxê hişyariyên xwe û şîretên xwe û nerînên xwe di wê namê de anîbûn ziman. Û di wê namê de ev gotibû, yanî herem li ber bi kelandinek û rewşeke awartev diçe, dibe ku tevleviyên mezin çêbibin di heremê de, ewî behsa Sûriyê jî û Iraqê û Îranê û piştre Tirkiyê yên behsa van mijara kiribû, gotibû pêvajoyeke giring heye. Hûn jî bi hestiyarî nêzîk bibin, hayê we jê hebe, yanî nebin qurbaniyê vê tevleviya hanê, tedbîrê xwe bigirin. Û li ser vê jî dema ku şer dest pê kir herdem Rêvebiriya Bakur Rojhilatê Sûrî û taybet Rêvebiriya Rojava û Fermandariya Qesedê herdem çi dikirin? Hewl didan çawa rê bigirin li pêşiya ku şer mezin nebe, şer dernekeve. Ana ji xwe peyman we jî xwendî yanî hatî belakirin di ragihandinê de demê pêkanîna wê gihatî jêr diyarkirin mehek. Belê. Mehek yanî ana va. 25 mehê 5 roj. Yani 4 rojê din 5 rojê din diqede. Gerek tamam bibe yanî. Lê bala xwe bidê heta niha gavên ku gerek ew bavê ji navê tine. Dibe peymanê tevê em ew dikin bes ev merselê hebûna jinan bera eskerî hêzê jin tine bin. Xeta sêmîn beriya her tiştî hîmê wê herî bingehîn ew e ku jin pêşeng e. Xeta azadiya jinê ye. Ev ne ne mimkun e were guhertin. Tu hezar peymana jî deyne û tu çi xweyî guhertin jî çêbibin û cografîk tu di mitrokê de bi tu di 1000 kîlometrî de bi tu pîvanek ev xeta te yî xeta te yî jiyanê. Şert û mercên tu tê dikar bike dibe ku bên guhertin lê dîsa jî xeta te yî jiyanê felsefa te yî jiyanê ew ya gereke neyê guhertin. Wekî din jî di Rojava de biner 27 partî hebûn wek PYNK'ê Bi hev re bi sala dixebitîn. Vê dawiyê ENKS jî bi wan re hevdîtinê me çêdibûn û em bi hev re şandeyek hevbeş me çêkiriye. Herdem nêzîkatiya me ev e. Em êdî vê mijarên yekîtiyê de di alî fermiyetê çi bê xwestin em wî karî bikin. Ji ber miletê me ji xwe yekîtiya xwe çêkir. Em êdî wê bikişînin aliyekî rêxistinî û aliyê wê siyasî û rêxistinî xwe tê pêşkeve. Wê çaxê Ev dibe wek bingehek ji bo ku di alî Kurdistanî de jî em tevî dî bi hev re ber bi Kongreya Netewî ya Kurdistanê biçin.